Temaşevanên birêz ji xwe niha tenê axaftin heye. Hetanê niha jî yanî bi cidî kar ji bo pêkanîna hikûmeta Iraqê nehatiye kirin ji ber ku Dadgeha Bilinda Federalî pesendkirina pesendkirina encama ranegihandiye ka wê pesend bike ya neke eger pesend bike vê ca tevgereke cidîtir di navbera aliyan de wê dest pê bike ji bo pêkanîna hikûmeta Iraqê. Lê heta eger ew encam ji bête ragihandin yan jî bête pesendkirin ji aliyê Dadgeha Bilinda Iraqê ve dîsan jî li Iraqê ji bilî pêkanîna hikûmetê ji aliyê wan an aliyên ku zêde kursî bi dest xistine hindek kêşeyên din hene, kêşeyên li derve hikûmetê hene weke çendî cara serkirdeyên Iraqê jî behs kirine, li Herêma Kurdistanê jî gelece tê behs kirin. Hêzên çekdar in, hêzên çekdar ku li dervey dewletê ne, hêzên çekdar ku li dervey artêşa Iraqê ne berdewam beşekin aliyên wan yan jî baskên wan yên siyasî beşekin di nava hikûmetê de, di nava parlimanê de hene ve aniha jî baskên siyasî yên wan hêzên çekdar ji encama hilbijartinan nerazî ne gileyê dikin ve beşeke grûpên çekdar jî hene her bi eşkera gefan li hêzên biyanî dikin, hêzên hevpeymaniya navdewletî dikin û naçine jêrbarê tu rêkeftinekê. Yek ji navçeyên ku gelek aloz e ji bo vê yekê Şingal e. Şingala Başûrê Kurdistanê ku niha hêzên cor bi cor tê de hene. Hêzên çekdarên fermî û nefermî yên dervey ertêşê, dervey pêşmerge, hêzên Herêma Kurdistanê, hêzên Iraqê û hemû cure grûpek bi rastî tê de heye em ê ji ve re behsa van grûpan bikin di rêya vîdeowelekê de ka çi qasî hêz li vî bajarokê biçûk de hene ku cihekê stratejîya li cihê xwe be çi qasî hêz tê de û çima tê de ne. Ji xwe hêzên ku niha di nava Şingalê de hene hêzên Herêma Kurdistanê kîjan hêz in? Hêzên parastina Êzidxanê ne. Hêzeke çekdar e. Hêzên parastina Êzidxanê ne. Ji xwe cil û bergê xwe yê taybet hene û logo, arm û hêzeke çekdar e li Şingalê heye. Hêzeke din jî fermandeyiya pêşmergeyên Şingalê ne. Ev du hêzên ser bi Herêma Kurdistanê ne. Yanî hêza parastina Êzidxanê heyamek beriya niha di nav Wezareta Pêşmerge de hate tomarkirin bi fermî kete ser Wezareta Pêşmerge. Hêza fermandehiya Pêşmerge Şingalê jî ji xwe ser bi Wezareta Pêşmerge û Herêma Kurdistanê bû. Vê cam biçine ser hêzên din. Hêzên fermî ku li wir hene artêş û polîs yên Iraqê li Şingalê hene ji xwe her rêkeftin wisa ye rêkeftina ku di navbera Hewlêr û Bexdayê de hate kirin ku polîsê Iraqî bi hêzên fermî yên polîs di nava bajar de bin hêzên din hemû derkevin di nava bazar çekdar nava bajar çekdar nemêne lê heta niha cêbicî nebûye. Artêş û polîsê Iraqê hene ji xwe ev artêş û ew polîse ji kîjan firqeyan pêk tê? Firqeyên 71, 15 û 20 yên artêşa Iraqê ne. Niha ew firqene di nava Şingal û derdora wê de hene. Firqeya şeş jî ji polîsên federaliya Iraqê pêk tê. Firqeya şeş ya polîsê Iraqê jî di nava Şingalê de hene. Ev hêzên fermî ne hem artêş, artêşa Iraqê û hem jî polîsê federaliya Iraqê digel ew du hêzên din yên ku ser bi Herêma Kurdistanê me ji we re got fermandehiya Pêşmergê Şingalê digel hêza Êzidxan, parastina Êzidxanê hêzên fermî ne di nava Şingalê de. Vêca li derveyî wan hêzên din hene, hêzên PKK hene, gerîlayên PKK li vir hene. Asayişa Êzidxanê heye. Her ji van hêzane ku ne di nava wezareta pêşmerge ne, herêma ser bi herêma Kurdistanê ne, ne ser di nava artêş yan jî polîsê Federaliya Iraqê de ne. Ji xwe asayişa Êzidxanê heye, hêzên PKK yekîneyên berxwedana Şingalê hene. Navê wê YBŞ'ê ye. Ji xwe ev YBŞ'ê hêza em bêjin herî kevne ya ser bi PKK ku li vir hate damezrandin bi navê hêzên paras hêzên berxwedana Şingalê YBŞ'ê di nava Şingalê de her destpêkê de hate damezrar hebû heta niha jî berdewam her mane. Piştî ku hêzên çekdarên Iraqî jî hêzên Heşd Şebî çûne vê navçeyê ew her li cihê xwe de man digel wan niha di nava Şingalê de bawayekê lihevkirinek hebûye. Hêzên din ku di nava Şingalê de hene hêzên Kurdên Êzidî çendîn hêzên bi navên navnîşanên cuda hene. Hêzên Kurdên Êzidî hêza Xal Elî heye, hêza Naîf Casû heye, hêza Xidir Hecî Mîrza heye, digel hêza Qasim Şevan û hêza Murad Şerû ku bi navekî din yê erebî jî heye Ebû Merwa. Ew jî hêza Kurdên Êzidî ne yanî. Wextê ku rewşa Şingalê kete nava rewşeke awarte û rewşeke taybet da vê ca hind malbat hebûn li Şingalê ji xwe hêz hebûn yan jî bi awayekî berxwedana kiribûn li cihê xwe de her yek ji wan ji xwe re hêzek damezrane vê ca çek di destê wan de hene û ev hêzane ji van hêzin hêzên ku ji Kurdên Êzidî yên di nava Şingalê hatiye damezrandin û hêzên cor bi cor in her yekê çekên xwe hene ev jî di nava Şingalê de ne. Her ev nînin gelek hêzê din hene. Vêca hêzên din yên Heşda Şe'bî ku çiqasî hêzên zêde li vê navçeyê hene. Lîwaya 14 ya Ketîbeya Seyîdul Şuheda heye. Ev hêzên ku hem nav lê tînin êdî yên Şîeyan in. Yanî hêzên Şîeyên nava Heşda Şe'bî ne di navê wan ji her ji xwe diyar e. Lîwaya 14 ya Ketîbeya Seyîdul Şuheda heye. Lîwaya 21 ya Rêxistina Bedir heye. Rêxistina Bedir xwe baskî diyar yê nava Heşda Şe'bî ye ku Hadî Amirî serokê Bedre û serokê hevpeymaniya Fethe jî niha. Lîweya 33 ya Waadullah heye ev jî hêzeke di nava Heşda Şe'bî de digel hêzên Nuceba û Hizbullah. Ev ew du hêzene gela cara navê wan heye di nava eger êrîşek tê kirin eger tiştek diqewime piraniya caran ew du aliyan li xwe digirin yan jî bi awayekî navê wan tê ku wan du hêzan kiribe yek du ji van hêzan in ku weke hêzên radîkal navê wan tê ku di nava Heşda Şe'bî de ne û gelek caran jî eger li vê navçeyê dibîne topbaraneke êrîşeke tiştek tê kirin yan hêze li xwe digirin yan jî tên tometbarkirin ku dibe wan hêzan encam dabe. Ev hemû ew hêzane di nava bajareke biçûk de ne. Bajarekî weke Şingalê. Lewra kêşeya Şingalê heta niha jî berdewam e, rêkeftina ku di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Iraqê de hatiye kirin nehatiye cîbicîkirin û hemû ew hêzên ku me nav lê anîn li gorî rêkeftinê dibê di Şingalê de nemînin. Îca ev hêza çawa namînin? Ev e pirs e ku heta niha bûye sedem û bûye asteng rêkeftin nehatiye cîbicîkirin. Belê em derbasî mijareke din bibin. Ev jî ya.